Ewil destpêkê di şexsê Şehîd Fuat, Şehîd Riza Altun de hemû şehîdên meha Gulanê we dibexwînin deqeyek rêzgirtinê. Şehîd Ronayê riya me ne. Wek ku ji heval dizanin îro me şehadet û du pêşengê PKK'ê du qehremanê gelê Kurd guhî lê bû. Em her du hevala bi bîr tênîn bejna xwe li ber wan ditawînîn. Rastî ji keda wan her du hevala ji bo gelê Kurd, ji bo hereka rêxistinê kedê gela mezin da. Heval Fuat yek ji damezrandina PKK ava kiribû, di cihê xwe tê de digirt. Rastî şehadetê hevalên wisa ji bo gelê Kurd şehadetekî gelek mezin e. Lê em jî dizanîn gelê Kurd bi şehadetên wisa yanî hêz digirin, berxwedana xwe bilindtir dikin. Wek hûn jî dizanin kongra PKK'ê jî hat encamkirin û encama wê hat derxistin. Em dîsa li vê derê wê kongrê wek gelê Mexmûr silav dikîn. Wek hûn dizanin Rêbertî pêvajoyek nû daye destpêkirin. Wek gelê Kurd jî, wek gelê Wargehê jî heya dawî em li pişta pêngava Rêbertî man û em ê bimînîn. Ev çalakiya me jî girêdayî wê ye. Ji bo azadiya Rêbertî, azadiya Kurdistanê heya dawî wek gelê Wargehê çi ji destê me bêt me kir û em ê bikîn. Em dubare dibêjîn Bijî Serok Apo, bijî Kurdistan, bijî pkk, şehîd namirin. Bê Serok jiyan.